Ez Reşadê Cumê Elhemik im, gundî Axbêj, Axbaş li xerbî Girê Spî 25 kîlometr, li şerqî Kobanî 40 kîlometre, li ser sînor im. Axbaş ê bav û kalê me, bavê min ku di 1900 bû li Axbêj bû. Li Axbêj bû sifteh mezin bû, bavê xwe tune bû, şixulî birê xwe, biraziyê xwe li cem wî bûn, xwedî dikirin, di şivaniya xwe şixulîn, cotkariya xwe şixulî, dû re erd kirîn, weseh kir, Axbaş gişkî çê kir, gî kirî, gî perê xwe şixulî û kirî. Dû re li gundê Qulbe rabû sê gund kirîn. Yek saloka, yek hemtopik, yak bîrekor, herekî tiltek tiltek jê kirî. Cumê Elhemik de de êdî weseh kir nav rabû deng dan. Dor dijmin û ew jê xwe lemîş dibû. Ma heta tarîxê 1970 bes Cumo xwe girt xurt bû. Hîzam el Erebî meşiya. Ji Dêrîka Hemko meşiya. Kurmanc Kurd rakirin, Ereb kirinê kê û ê Mexmûriya kirinê gîl hev xistin heta bi nufûsê wan. Nufûsê wan cerr dikin ji hiqûqil medeniye û el eskeriye. Yanî gîş dest kurmanca girtin. Hatine vê derê Cumhuriyet Elhemik hanî hat û dikê axbê jî dest bigirine. Rabû Kîfah kir. Yanî rabû ser sekinî bi ereba re girte hev, qurşîn bi ereba ve nan. Taban ez jî çûk bûm. Birê min e din ji min mestir bûn. Heta derecê ku qumbil meştirkî rat erdî Muharrem rakir nêv erdê xwe ça manî manî xatirî ku di erdê me illa ranekin û me neda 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 heta rî hîro. Taban di heftê û sisiya de bû, ez wê çaxê çûk bûm. Heftê û sisiya de Hîzam el Erebî meşal wê çaxê. Gihîşte cem me. Gihîşte cem me Cumê Elhemik sekinand. Sekinand bes ji bo wî hawî rabû girtin birin çûne şeş meha li dêrê kirine hepsê. Derbekê du mehal birine Şam kirine hepsê. Yanî bes hindik ma ku safî bikin. A tarîxa Cumê Elhemik vaye. Elhamdulillah em Em ser bilind in bi tarîxê û em niha jî zarî xwe ne em ser nigê xwe sekîn ne. Û di nêv hevala de di nêv kar de menî xatirî, kurditî û qewmiyetî xwe û karî bi şeref em sekîn ne. Em zarî Cumaya Elhemik gişkî û ez jî Reşadê ê çûkim ez. Û saeta we xweş bê. Taban gundî me musteqil e li halê xwe. Wexta ku DAIŞ hat gî erebe pê rabûn, gundê me gî teqandin, gî xanî me, vêlatê me ê pênc bira Lazar hîn rika min gî li erdê ne. Ana va xanî ku em tê de rûniştînin badî ku em hicir bûn û vegeriyan ji Tirkiyê em teze lê kir em niha tê de rûniştine. Bes me hîn kemil nekirî. Yani dibê mesela kê dibê nefsê dinya ji ezabê qebrê bîtire. Em pelxî ji dest xwe bernadin. Gî demir kirin, talan kirin, mal û melalê me gî çû ji teze de me dest pê kir. Saeta we xweş bê.